Emerîkê Serdar, neheqî erdê nema. Ew wext wextekî isa bû, gava dizî bêhesav dibû. Em bêjin xelayî celayî nîbû, pir hindikî ebûra xwe dikirin. Lê dizî hê zêde dibû. Kome diz gihîştibûne hev û bela xelqê didanê. Ne dîwan hebû ne jî zagon. Kê xwe ra çawa dixwest esa jî dikir. Ne tirs hebû ne jî xof. Merî bibûne agir hev ketibûn. Ne ku tenê gunda diziya hev dikirin, lê isa jî diçûne diziya gundên dûr û nêzîk. Koma diza ya xwe dikirine yek û malek raçav dikirin, hetanî bela wê malê nedanay dilê wan rehat nedibû. Xêncî diziya hûr, ku bawer dikê hero dibû. Diziya mezin hemîlî payîzê dibû. Wexta mala rûnê xwe dihelandin, eyarê toraq, penêr dadigirtin, tivdîra zivistanê didîtin. Rast e qerewil digirtin ku hetanî sibê miqatiya gund dikirin. Lê dîsa çare diziyê nedibû. Dikirine çemê û te hew dinihêrî sibê şebeqê dibû zarîniya neferê malekê, derdketine derva û hewar hewara wan bû. Çi bûye? Çi qewimiye çima? Di nevê jî şev diz ketine koxê wê malê, hasleta wê rapêç kirine, birine. Rizqê neferê malê yê zivistanê qelandine. Bawer bikî mehe tune bû, wekî gunda dizî nebûna. Mezinê gund bêrev dibûn, hev dişêwirîn. Şik dibine ser heneka, careka mayîn ew şikberî înkar dikirin. Cure cure rê û manî nîşan didan. Lê diz nedatine belûkirinê, cezayê xwe nedistandin û diziya xwe dikirin. Sifkê Topal ku dizekî seqet bû, çend merî dabûne ser xwe û şevê qesta malekê dikir. Ewî pez, dewar nedidizî. Diziya wî himlî haslet bû. Wextê dikete çemê yanê pê dihesiya, issa jî diziya zêra û pera dikir. Heyamê diziya wî payîzê bû. Wê şevê Sivik û hevalê di wî çûne gundê Cînar û bûne mêvanê mala Haco. Mala Haco qeraxê gund, kêleka Newalê bû. Sivik û koma wî xwe Newalê de veşartin hetanî qerewila serîk dane malê û berjê çûn. Diz ji Newalê derketin, duda qerewilî kirin lê Sivik û yê di mayîn kuleka sivderê qelaştin, ketine hundir. Çûne kox, kûpê rûnê helandî, eyarê toraqê û penêr derxistin. Qîma sivik wê yekê nehat. Bîstibû wekî zêrê Haco hene. Hundir va derê derva vekir, hevala ra got wekî hevekî heviya wî bisekinin. Dixwaze serêkî jî xênîxe, çika tiştekî birinê heye ya na. Ew e wê bê. Çû hundirê xênî. Gişk nava ciyada razan e. Xwe stê re gîhand, destê xwe nav nivîna pelikand, bû îske îska zara colangê de. Sivik cî de sekinî. Dîsa bû îske îska zarê. Sivik xwe zarê re gîhand, zaro ji colangê derxist, girte xwe, hejand, wekî negirî, dengê xwe neke. Lê dihate kifşê zaro birçî bibû, yanê xwe şil kiribû. Ne distirî, digiriya. Moleta sivik tune bû. Çavê xwe wan dera gerand, dît kûpekî mezin qulçê xanî de daniye. Nêzîkî kûp bû, bi destekî zaro girte xwe, bi destê mayîn pîne ser devê kûp wê de kir, destê xwe kire kûp, dît kûp nîvî de tijî av û tirşîne. Îdî xwe egle nekir. Zaro ser serî kire kûp, careka mayîn pîne avîte ser devê kûp. Dîsa wan dera geriya, zêr nedîtin. Lê tiştek kire paşila xwe û ji xênî derket. Hevalê ber derî hêviyê bûn. Wexta sivik derî ve derket hevalekî jê pirsî. Te qe rizqek anî ya na? Wele ez geriyam negeriyam tiştekî pak nekete destê min. Sivik got bê hemdî xwe destê xwe ber bi paşila xwe bir. Lê tariyê de hevalan ew yek texmîn nekirin. Ew zara malê heşar bibû digiriya. Dizekî ji sivik pirsî. Erê, erê. Dê em zû herin zar heşyar biye. Wê dîsa bigirî. Na Hacoyê heşyar be me bihese. Xilasbûna me tune. Min zaro isa daye kerkirinê wekî heta hetayê deng jê nayê. Sevek got û da pêşiyê. Nevî te ew zara sawa kuşt? Dizekî ji Sivik pirsî. Ne wê bale, te çawa gunê wê kire sêxa? Sivik dengê xwe nekir, caba wî neda. Hetanî çûn gihîştine hevalê xwe yê mayîn û ketine newalê. Sivik, ne gun nebû, webal bû. Te çi rakuşt? Dizê pêşê dîsa jê pirsî. Min nekuşt, Sivik kese caba wî da. Lê te çawa dengê wê zarê da kerkirinê? Wextê min deng bihîst, min got ew e. Haco hişyar bû, Sivik xênî da girt. Tavekî ji derengî ketay, em diçûn, êdî hêviya te nedisekinî. Lê min jî hetanî niha tirê tu rastiyê jî hevalekî baş î? Na, heval hevalê xwe tengasiyê de nahêle, nareve qurba. Çi jî bibiya gotî nereviyayî, bihatayî hewara min. Zav jî xwe re xeber dide. Dizekî mayîn kete nav xeberdanê. Lê me xwe te wî halî de tenê nedihîştî. Em nedihatine hewara te ça ne? Sivik êdî dengê xwe nekir. Gişka xwe ker kiribû. Lez berjêr çûn. Nişkê we ewî dizê pêşiyê. Dîsa mînanî kapê beş xwe kişî ortê kir. Sivik, reme rehê bavê te be. Hela bêje, te çi anî serê wê zarê? Min ew serserî kire kûpê ava tirşînê. Sivik isa hemdê xwe got, tê bêjî qet tiştek nebûye. Te çi got? Diz jê pirsî. Min got wekî zaro serserî kiriye kûpê tirşînê. Tirş kiriye. Wekî tirşîna wan hetanî biharê têra wan bike. Sivik got û xwedêgiravê laqirdîke dike bû pirqepirqa wî kenya. Tu rast dibêjî? Diz dîsa jê pirsî û cîra sekinî. Lê xwe heneka nakim. To îsafa te biqele. Te çawa zilma isa kir? Lê min çawa bikira? Bişta wekî bigiriya dinê ale me behsya. Aqilo sewdawo, Xwedê hewdawo. Xweyê xwe wî aqilî lê ma qet tiştekî te tune. Nikarî pakî ebûra xwe bikî. Nanê te heram e sivik, nayê xwarinê. Dizê mayîn jî kete nava xeberdanê. Yeke çawa bû ku tu nanê min nexwî. Îdî xewa min nehat ha. Xwedê giravî nanê te gelekî helal e erê. Te gunê ewqas meriya kiriye stiyê xwe, bûyî sebebê rizqê ewqas nefera, hela tu xeber didî erê. Divê te bîr kiriye, ne ez nîbûma tê zû de birçîbûna mirîbiyayî. Hela tu min lê binihêre. Dengê te cê germ tê erê. Dîsa xwe ker kirin. Sivik tiştekî pak wê yekê de nedît. Lê dengê xwe jî nedikir. Bin giraniya kûpê rûn eyarê toraqê penêr de enta enta wan bû pêşêva diçûn. Wexta gihîştine cî, dizên navsere hilda gote Sivik, Qurba ew eyarê pişta te te re. Lê vir hada karê te me neketiye. Tu mala xwe em jî mala xwe. Em êdî te re hevalkê nakin. Dibêjin diz dizekî bi îsaf. Lê ya te îsafa te tune. Cîbê tê ste xwela Xwedê jî naz nekî. Here heyran îro şûnda hevalkê te re nakin. Çira yeka çawa bû wekê hûn ê vir hada min re hevalkê nekin? Nevî ez ê birçîwîna bimirim. Sivik bi eks gotê. Ez ku nîbûma na hûn zû da birçîbûna mirîbûn. Saya serê min bîn ber we heye. Herin nanê germ dexin wekî yekî mînanî min were hevalkê dikir. Hela tu were min û van bêşêkira binêre. Çawa min re bûne xweyê îsafê ha. Ji helaliya nan xeber didin. De herin, herin, ez ê binêrim çika axiriya we wê çawa be. Em çi bikin çi nekin jî lê zara sawa serserî nakine kûpê tirşînê. Zilma isa em tu car nakin. Dizê navsere gote sivik. Dibe me lê da bikuşta, bifetsanda. Lê tu wexta isa nedikir çawa ku te kir. Ê Xwedê hişto çi firqî? Firqî gelek e, belengaz. Her tenê tu fehm nakî. Ez fehm nakim, erê hema tu fehm nakî. Sivik xwe xweş kir, xwest eyar ser pişta xwe bavêje. Bigihîje ewî dizî ku isa berzeq berzeq xeber dida. Çend kulma bide nav çava lê pê re pê re xwe zevt kir. Texmîn kir wekî dizê mayîn ku xwe ker kiribûn û nîşan dabûn wekî kirina sivik ne bi dilê wan e jî. Wê herine pişta wî û ew ê tenê bimîne. Hem bê kutanê hem jî dikare lab bêpar bimîne. Lema jî dengê xwe nekir. Hîşt wekî careka mayîn bela wan bidê û fikra wî de hebû wekî rûnê para xwe jî ji wana bistîne. Û gava ewî dawa wê yekê kir, gotinê wekî ew jî hilayê jê re zaf e, yanê na ew ê wî eyarê jî jê bistînin. Ew eyar jî te re bes e, gotinê de. Ev qasî em naxwazin îsafa xwe bişewtînin, te destevala ser jin û zaroka de verikin. Here me dûr keve helay te ser hemd hişê xwe yî. Yanê na Xwedê zane em ê çi bînin serê te. Kumê xwe ber bi Xwedê bavêje wekî tu isa hêsa vê şevê destê me derketî. Lê tu rind zanivî dizê navsere gotê. Tu wê yekê namehînî. Ê hûn ê çi bikin? Sivik gotê. Çi bikin? Nekin em zanin. Hela ser hemd hişê xwe yî biceme. Me dûr keve here. Sivik dît wekî şixul qolayî ye. Lawik lê menyan e. Hevekî ji xeber da, dibe bigirtana cîwar bikutana. Eyar jî jê bistandana. Lema dengê xwe nekir, caba wî neda, eyar ser pişta xwe hilqoşand, ji wan dûr ket ber bi mala xwe çû. Em gerekî çavê wî re bînin. Dizê navsere gote hevala, gava sivik îdî ê pêceyî ji wan dûr ketibû. Erê lazim e, dizê mayîn gotê. Qet laha jî dibe. Ew belkî ser bela xwe vebe. Ne ku ew gotî ser bela xwe vebe. Lê em gerka bela wî bidinê. Dizê sisya got. Wekî zanibe dew birê mast e. Rom rom bû. Qet laha nedikir. Evî romî jî xirabtir kiriye. Çira gotî kîsî wî de bimîne? Gelê lawika, dizê navsere gote wan. Ew nan em dixwin, rastî jî xûn e. Werin hûn gura min dikin. Em destê hev de son bixwin. Dest ji vê dizîn mizînê bikişînin. Nebin sebebê rizqê xelqê, qetil û zilma ha. Ez were rast bêjim paşî vê yekê çi ku îşev qewimî, ez êdî nikarim. Xwe tar nakim, çavekî xirabiyê hebûna xelqê binêrim. Îdî îsafa min hilnade. Ez nikarim. Dizê mayîn jî ji wî re qayîl bûn, destê hev de sond xwarin, ad û qirar kirin virha de diziyê nekin û heyfa evê zara sawa ji sivik hildin. Û wê rojê de wana terka dizînê da. Destê xwe ji wî karê xirab kişandin û mînanî meriyê mayîn bi xwedana eyniya xwe pak xirab ebûra xwe kirin. Bûka malê sibê şebeqê hişyar bû, ber bi colangê çû, dît zarok colangê de tune. Bû niçe niça wê. Xasiyê jê pirsî, Çi bûye lawo? Bûkê kire niçeniç, bi desta colang nîşan da, xwesî nêzîkî colangê bû, dît colangeka vike vala, zaro tê de tune. Kanê zaro? Xwesiyê ji bûkê pirsî. Bûk milê xwe hilkişand û bû niçeniça wê. Reng li bûkê çûbû, spîçolkî bûbû, qudûmê wê sis bûbûn. Ancax ser linga disekinî. Vir de zaro, wê de zaro, zaro tune. Şîn û girî kete mala Haco. Cînan ser wî şîn û girî de hatin. Pê hesiyan wekî çi bûye, çi qewimiye. Her yekî hindava xwe de tiştek got, bûka belengaz bû pêpûk. Ne pakî girî pê dibû, ne jî dikaribû dengê bilind bêje û bilobîne ser derd û kulê xwe de. Bûka salekê bû. Îzna wê û xeberdanê tune bû. Her tenê îske îska wê bû, xwe da dişewitî. Wextekî dîna xwe danî û wê kuleka sivderê wejandiye. Hebe tune be îşev diz ketine mala me. Lema jî derê derva vekirî mabû. Haco got û ber bi kox çû. Neferê malê dane pey. Dîna xwe danê ne kûpê rûn e, ne eyarê toraqê û penêr in. Kewanî cî de rûnişt tepate serê xwe. Wey mala min xirab bû. Rizqê neferê min qelandin. Em ê vê zivistana dûr û dirêj çawa ebûrê xwe bikin? Kevaniyê hey digot û dilûband, hey jî nifir afir diza dikir. Haco guh neda ser xeberdana jinê. Qiçê vegeriya çû hundirê tewlê. Dîna xwe dayî dewar cê xwe dane, pez ji mirî pezî tam e. Şikiriya xwe Xwedê anî wekî diza destê xwe nedane pez dewar. Ji tewlê derket hat nêzîkê jinê bû, ber dil dihat lê xwe de dişewitî. Ji xwe şerm dikir wekî ew mêr malxê mal de diz ketine mala wî talan bikin. Ew wan nehese serbarê ser de jî zara sawa betavê bûye. Ecêba ha jî dibe bira, Haco digot. Vedigeriya cînarê tovbûyî dinihêrî, cînar ber dilê wî dihatin. Isa kirin wekî xemî wî hevekî sivik bin. Gundiyan gotinê wekî şika Haco diçe ser kîjan meriyê gund, sibê şebeqê çawa şems nedîr de ber bi wî şemsî bidine sondinê. Xulese ew roj derbas bû. Rojtira mayîn sibê şebeqê çend gundî ku Haco ser şikber bû, Anîne orta gund, giregirê gund, tirêq wê derê berav bibûn. Wexta Şems Nedîr da tirêqa berê her yekî Şems da kirin, dane sondê. Gişka sondxar wekî gur gumanê wan nagîje diziya mala Haco. Malxê malê û gundî hatine bawerkirinê wekî diz ji gundê wan nîne. Çimkî bawer dikirin ku qe fikra wan re jî derbaz nedibû ku meriv dikare derew sond bixwe. Gişk hatine bawerkirinê wekî diz ji gundê der bûne. Sêra hindabûna zarî çiqas çû daha mezin bû. Gilî gotinên teze ser da zêde bûn. Lêgêndeka teze xweliqî. Wekî hebe tunebe me çêtira zaro birine. Lê ewa lêgênda sifte bû. Hetanî ev jî ji devekî derket û gihîşte guhê yekî mayîn, bi qat û avazê teze ve dewlemend bû û xemilî. Çetin e bê gilîkirinê wekî çi hatibû serê dayika belengaz. Bibû qijikekê sekinî bû. Çend jinê geveze kurê xwe dikuştin. Bixdan davîtinê de Xwedê giravî ew ê bistan daye zarê, xew re çûye, zaro fetisandiye û wexta hişyar bûye, dîtiye çi qewimiye, tirsiyaye wekî mêr, xasî, xezûr wê qe nizam çi bînin serî, xaxa hildaye, biriye cîkî kiriye çal. Wextê jinê aqile navsere ew yek dibîstin, serê xwe dihejandin û dikirine niçe niç. Pê merimê şer şiltaxê aha jî dibe. Wana digot, Şerm e şerm, qene hildin ne jî daynin. Ew ne giliyê gotinê ne wekî hûn dibêjin. Lê tê devê kê bigirî? Çiqas dev ew qas jî gilî gotinên cure cure. Hinek gilî derdiketine miqabilî giliyên mayîn. Hineka giliyê hinekên mayîn didane tamkirinê. Lê hinekî jî tiştekî başqe, tiştekî teze danîne ortê. Hindabûna zarê isa kiribûn wekî diziya mala Hacoyê wê şevê dabû bîrkirinê. Te devê kê vedikir, gişka derheqa hindabûna zarê de xeber didan. Carna hinek ji wan gilî û gotina ber guhê dayika bûkîn diketin. Tajaneka teze didane dilê wê. Lê belengazê bûka bêzar ziman bû. Ne karibû bigota erê ne jî na. Her tenê dima û xwe de dişewitî. Kula wê besî wî nîbû, ew gilî, gotin, bixdan jî ser da. Lema jî timê serê wî berdabû, pormijî, hêsir ji çava xalî nedibû. Çend roj derbas bû. Rojekê jî wextê nanê mêra danîn xasiyê gote bûkê wekî here heve tirşîn derxe. Bive dayne ser sifrê. Bûk çû pînê ser devê kûpê tirşînê wê de avît, destê xwe kire kûp, nişkêva bê hemdê wê bû qûjîniya wê xeriqî ket. Xasiyê xwe bûkê re gîhandin, dest lingê wê hejand, Sûretê wê xist, lê bûk ser hişê xwe de nehat. Xasiyê banzda şelbik tije av kir, kêlekê qerefîska rûnişt, av ser çavê wê reşand, hey vir de hey wê de bûka belengaz ser hişê xwe de hat, nayserî çavê xwe vekir. Law, çi bû? Çi te qewimî? Xasiyê jê pirsî. Bûk dilerizî, çavên wên dilerizîn, xaxa jî sifte texmîn nedikir. Çi bû? Çi qewimî? Xulese wextê hişê wê hate serî, bû niçe niça wê û destê xwe dirêjî kûp kir. Xwesî çû serê xwe berjêr kir hundirê kûp nihirî. Dît ecêbeka reşe giran. Zara rûte tazî ser serî kûp dane. Dadanê zarok ji kûp derxistin. Hewar, gazî, şîn girî kete malê. Ser wî dengî cînar hatin. Mal da tije bûn. Her yekê xwe ra gilîke got û texmîne kir. Eloyê cînar jî wê derê bû. Elo merikê aqil dûrdîtî bû. Gelekî pey enena diket, gilî himberî hev dikirin û timê dihate ser fikra kutasiyê ya rast. Gundî haj wî xeysiyetê wî hebû. Lema jî gava ew dikete nava giliya, manî didîtin û nîşan didan. Gundiya zanibû wekî Eloyê rastiyê ser avê xe. Giliya ezrûk e. Ew jî hatibû. Nava koma mîra de sekinî bû. Dengê xwe nedikir. Tevî xeberdanê nedibû. Her tenê guhê wî ser xeberdana hazira bû. Lê neferê malê qet tiştekî nehesiyane. Elo ji nişkê ve ji Haco pirsî. Çi nehesiyane? Haco bi pirs caba wî da û texmîn nekir Elo derheqa çi de dipirse. Wê şevê wexta diz ketine malê nefera qet dengek, hisek nebîstin. Elo wê carê bi cûrê pirskirinê fikra xwe pêş de anî. Na ya min wele wê şevê tê bêjî xewa mirinê ketibû çavê min. Ez isa kûr raza bûm wekî ku deng his ber guhê min neket. Wekî ez pê bihesiyama min zanibû çi danî serê wan. Bextê wan lê xist ez wan nehesiyam. Lê wexta hûn sibê rabûn we texmîn nekir wekî hurmûrê malê tevevkirî ye. Elo çawa dikeve bin enena, tê bêjî quliqçê mehkemetiyê ye. Cînarekî navsere vegeriya ser mêrikî kêleka xwe sekinî, gotê, Ev ê te vebişirî lê dengê xwe nekir. Nizanim. Min tiştek texmîn nekir, Haco got. Wextê bûkê got zaro colangê de tune, em êdî tevî hev bûn û me dîna xwe neda tiştê mayîn. Paşê wextê em pê hesiyan wekî ketine malê, dizî kirine, em diha xwe de xurdilîn. Îdî kê wê bidîta mal de çi birine, çi hiştine. Dive paşê kevaniyê texmîn kiribe ez nizanim. Tiştek min re negotiye. Bise ez jê pirs kim. Qîzê! Qîzê! Cahala were vira? Kulfeteka navsere ji nava jina derket hat ber wan sekinî. Çavê mêr nêrî. Qîzê lawik dipirsin wê şevê diz ketine mala me. Sivetirê yan paşê te texmîn nekir wekî yekî xerîb dest avîtiye hirmûrê malê tevevkirî be yan tiştek dizî be. Haco ji jinê pirsî. Çawa texmîn nekim? Ew ê serê xwe kire ber xwe bi cûrê pirsê got. Stêrê me kajî vajî kiribûn. Nivînê mêvana temam welgerandibûn. Lê wexta min xwerca ber serê stêr nihêrî, dît serî binî levxistibû. Lê tiştek biribûn yan na? Elo jê pirsî. Çend şimaqî heftrengê bûkê hebûn. Ew biribûn. Wekî mayîn tiştekî pak xurcê de tune bû, wekî bivirana. Ew ê got û çavê mêr nihêrî. Tê bêjî heviya wê yekî bû, wekî îdî mêrê derheqa çi da jê bipirse. Wexta dît wekî mêr xwe ker kiriye, ew ê hilda gotê da. Ne min hema wê rojê de te re got, wekî çi birine. Erê, erê, te got. Mêr ber xwe de got, lê kambaxa reş be, ka bîr ku maye. Hinek kurên xwe dikujin divên zêrê Haco hene. Zêr min re ku hatine. Wekî zêr hebûna em ê çira vê rojê de bûna. Çira xurça me de wê her tenê çend palas hebûna. Tiştê pak ew çend zêr bûn ew jî birin. Lê wê şevê te qet dengê giriya zarê nebihîst. Elo îdî guh neda ser xeberdana malxê malê, ji kevaniyê pirsî. Xêlekê xurt ji şevê çûbû, gava dengê giriya zarê ber guhê min ket. Ewê ber xwe de got. Bê mane hûn jî dewsa birê min in, xeweka isa ketibû çavê min, te tirê xewa mirinê ye. Isa jî hetanî sibê ez hişyar nebûm. Lê rind tê bîra min. Demeka şev. Dengê giriyê zarê ber guhê min ket. Kevaniyê fikra xwe ducar kir, destê xwe tewar kir, sekinî heviyê ma çika wê idî çê jê pirs kin. Lê kesekî tiştek jê nepirsî. Haziran gişka xwe ker kiribû, çavê Elo dinihêrîn. Çimkî ewî ew xeberdana dest pê kiribû û niha heviyê bûn çika wê çi bêje. Lê Elo lez nediket, difikirî. Dihate kifşê giliya îzbatiyê hemberî hev dike. Kûr kûr difikire. Dixwaze giliyê xwe yê kutasiyê bêje. Texmîna min Elî giran giran got. Wexta diz kûpê rûn. Eyarê toraqê û penêr birine, qîma wan wê yekê nehatiye. Tişt miştê mayîn geriyane. Qestîka hevekê xwe ker kir, hazira çavê wê hev nêhirîn, zanibû elo ku dixe, ku ra derdixe. Gişka jî zanibû wekî Hacoyê çiqasî timaye, zêrê wî hene, lê wana naxwe xerc nake. Çiqas jî lê bibe tengasî ew ti cara destê xwe nade wan. Xwedê zanibe çika kî derê veşartiye. Badlewa nîbû wexta pê hesiyan û wekî zara malê ye sawa betave bûye. Hasleta malê dizîne ewî guh neda ser betavebûna zarê, berê ewlin xwe tewlê re gihand û gava dît wekî destê xwe nedane pez dewar, teze bîna wî hate ber. Tê kifşê ew dizê pêz Dêwêr nîbûne. Yana wê bêminet ew jî bivirana. Kula wan haslet û tişt miştê mayîn bûne. Wexta haslet derxistine, têkevşê hatine xênî, ketine qulç bucaxa, tişta geriyane. Wî çaxî zaro giriyaye. Dîtine, wekî neferê malê wê ser dengê zarê hişyar bin. Rêke mayîn xwe ra nedîtine. Hildane zaro kirine kûp. Curekê mayî nebîye û nikare bibe. Hebe, tine be, ewa îşkîla destê dizane. Xêncî wan, tu kes qetla han nake, belkî qetil bê ber derê wan. Demekê gişka xwe ker kirin. Çavê hev nihêrîn. Ecîbmayî man wekî Elo çaba rast texmîn kir. Gişk ji dilê xwe de wê yekê de hatine bawerkirinê. Rastî jî xêncî diza wan bêîsafê bêxweda kê dikare zilma ha bike? Kê ew yek kir belkî xêrê wayê nevîne. Jinekê got hat ber mêra re derbas bû. Erê wele, ji nava koma mêra hate bîstinê. Elo kîsik derxist, cixarek pêça, dû dayê. Rind dîna xwe da hazir a. Tê bêjî dixwaze pê zanibe çika gotina wî hazir dana bawer kiriye yan na. Tê bêjî çawa caba wî hêviya Elo ji nava koma mêra dengekî bilind hate bihîstinê. Gilî giliyê Elo ye, cînarekî rîspî got. Çawa her tim vê carê jî Elo reme rehê bavê wî be. Gilî rast da azrûkirinê. Rastiyê jî nemerdiya ha her tenê diz, meriyê çepel dikarin bikin. Ew jî dikin bona postê xwe xilas kin. Lê wekî dinê destê kê diçe, zara sawa ser serî têkine kûpê tirşînê? Her tenê meriyê bêxwedê wê yekê dikarin bikin. Lê xwedê diza ku hatiye? Wekî xwedê wan hebiya wê çima çepeliya aha bikirana? Dizî bêxwedê ye. Lema jî tiştê bêxwedîtiyê dike. Rastî jî gilî giliyê Elo ye. Eva kirin kirina destê diza ye. Min gazê rebê xwe kiriye wekî ser bela xwe vebin. Pey gotina rîspiya hineka tiştek kêm gotin, hineka zêde gotin, meniyê îzbatkirina giliyê Eloyê teze anî û kitasiyê gişk hatine bawerkirinê. Wekî ya lape rast gotina Elo ye. Ev şixulê destê diza ye. Ew gotinên mayîn gişk vir derew in. Terka wan bidin. Giliyê kêm zêde êdî neynin ortê. Rîspî dîsa kete nava xeberdanê. Cure cure gilî jî ber guhê min ketine. Ez serê lawika kim. Ew gişk şeyekî nehêja ye. Serdapê boxdan in. Vir derew in. Merî gerekê kirasê bêpêsîr siyê xwe ve daneyne. Tiştê nedîtî gilî meke. Helbet giliyê min berê ewlin derheqa jina dane. Gelî jina we bihîst min çi got. Jina berê xwe wî da kiribû, gotina wî dibîstin. Wexta ewî haj jina pirsî wan serê xwe hejand çawa nîşanê qayîlbûnê. Dewekî isan e. Vira da. Terka wan gilî gotinên zêde bidin. Rastiya Xwedê gilî giliyê Elo ye. Hûn jî aliyê xwe de gazê Xwedê kin wekî sebe belkî ser bela xwe vebe. Rîspî giliyê xwe kuta kir û çiqas çû ew buxdan kêm bûn. Demirîn û çûn. Lê qisa derheqa wê kirina nepak de ma hate gilîkirinê û gihîşte rojê di me. Kirina xirab nayê bîrkirinê. Hez dikî çiqas jî dewr û zeman bên derbas bin. Çiqas jî silsilet bêne guhastinê, ew mîna edûya dimîne û dimîne. Lê ya sivik. Dizê wê şevê dîsa berhev bûn we xwe soz qerarê me yê wê şevê bîr nekiriye. Dizê navsere gote yê dimayî. Na, me bîr nekiriye, yekî got. Ew soz qerarekî isa nîne wekî bê bîrkirinê. Hetanî em sax in, nikarin wê kirina wî nemerdî bîr kin. Dewekî isa ne dem hatiye, em gotî ewî soz qerarê xwe jî bînin serî. Demekî kurt hev şêwirîn, paşê ji hev dûr ketin û her yek ber bi mala xwe çû. Çende kete ortê, nişkê we cab hate gund, wekî sifkê topal serê zeviyê kuştine. Riya wî bû tê de çû, gundiyan gotin, Ewî ew qas xirabî kiribû, wekî gerekê bihata pêşî. Ew bibû sebebê rizqê geleka. Lê yek jî gotî bibiya sebebê serê wî yan na, niheqê erdê namîne. Û rastî jî niheqê erdê nema. Lê xêncî wan diza, wê şevê tu kesî nizanbû wekî niheqiya sivike mezin kîjan bû û çima erdê nema.